Em wek Meclisa Malbatên Şehîda ya Kantona Firatê, 11 hevalên gerîla yên ku li çiyayên Kurdistanê li Zapê şehîd ketine bi bîr tînin û sersaxî ji malbatên wan re dixwazin. Ev ne cara yekemîn e ku zarokên me, ewladên vî gelî bi kêmawî şehîd dikevin. Bi sed caran e hikûmeta Erdogan û hevkarên wî zarokên me bi kêmawî şehîd dixin. Lê em NATO û hemû cîhanê re dibêjin ku ne tenê dewleta Tirk e, NATO jî bi wê re ortax e. Ji ber ku dewleta Tirk li ser hevpeymana qedexekirina çekên kêmawî îmze kiriye ku di şeran de nayê bikaranîn. Lê mixabin dewleta Tirk li ser zarokên me bi kar tîne ji ber ku ti qanûn û ti exlaq li derdora wan nemayê. Ji bo vê yekê NATO çav û guhên xwe girtine. Tevî Kurdên xayîn ên bê esil yên ku xiyanetê di derbarî fedayiyên Apûcî ji bo her çar parçeyên Kurdistanê ber xwe didin, di hundirî berxwedaneke bê hampe. Her tiştên qedexekirî li cîhanê ji bo Kurda mubah in. Tevî ev şerê kîmewî yê ku li ser zarokên me de tê bi kar anîn, ji dinyayê re hate tewsîqkirin û eşkerekirin, lê mixabin heta niha ti deng ji kesî derneketî. Em wek dayikên şehîda, zarok û hevjînên şehîda soz didin soz didin bi canê xwe, zarokên xwe em ê li ber xwe bidin. Em çiqas biêşin û bi keder bin em ê riya zarokê xwe bişopînin. Em rexnedayîna xwe li hember Rêber Apo didin ku heta niha me nikaribû Rêber Apo fîzîkî rizgar bikin. Em wek dayikê her çar parçeyên Kurdistanê ku me çawa soz da zarokê xwe, em soz didine te ku em ê fedayî te bin. Em dibêjin ku ev qetil'amên ku Kurd tê re derbas dibin çi li Parîsê, Reqa, Roboskî zihniyeta DAIŞ temsîl dike, ti ferq û cudahî nîne. Û em sersaxî ji malbatê şehîdan re, Rêber Apo ji tevahî gelê Kurd û Ereb re dixwazin. Şehîd namirin, bijî Rêber Apo, bijî berxwedana gerîla, Meclisa Malbatên Şehîda ya Kantona Firatê. Roja çarşemê 28 meha danze 2022. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla!